Belê di serî de rêz û silav û hurmet û ji bo hemî hevalên li me temaşe dikin û hemî kesê di me guhdar dikin. Bi rastî jî ez pir kêfxweş bûm bi vekirina ez bibêjim malpera Hunergeh 24 û ji bo karê çand û hunerê bi taybet karê hunerê xebatekî di pêşerojê de wê bikin û ez bi hêvî me û ez bawer im jî xebatekî pir pir serfiraz be. Wekû hûn tev jî dizanin karê çand û hunerê girîngiyekî xwe yê bi taybet li astekî herî jor heye. Li ser vê esasî jî ez bibêjim wek Hunergeh 24 bawer bikin televizyonê wisa ez bêjim malperê wisa ji bo me pêwîst in. Ez pir kêfxweş im û ez hemî hevalên xebatkarê Hunergeh 24 di niha de ji ana de ez tevan pîroz dikim û di xebatê wa de serkeftinekî xurt ji wa re dixwazim û di sala nû de hêvî û daxwazî û baweriya min ew e ji bo xizmeta çand û hunera Kurdî karekî serfiraz bikin û spasiya xwe ji bo we tevan pêşkêş dikim. Hunergeh 24.